Û her tiştê mere dest pê dikî mere hêviya xêrê jê dikî. Te ana got te got tu bi xêr hatî seydayê me. Û ev jî gotinek xweş e yanî. Bi zimanê me nî kurdî em hema mere hevdû dibîne dikeve rê hev me em bên tu bi xêr hatî seyda tu bi xêr hatî mele tu bi xêr hatî şêx tu bi xêr hatî kî hevdû dibînin jin bi mêr bi xêrê ji hevdûr dixwazin. Ew xêr dergahê her tiştê qenc kî însan ji hevalê xwe dixwaze. Ê gi pê rûdinê, ê gi pê re kar dike, ê gi pê re jiyan dike. Çi tiştê gi xweşiyê tîne jiyana me di nerîna merovatiyê de xêr e. Lê di nerîna weke em bên ola îslamî û baweriya me di alî gotinê Xwedê Teala de, pirtûka pîroz de, di alî sunneta pêxember, gotinê pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji xwe weke dibê cudatiya wê, ferqa wê nî mezin tune. Lê em dibêjin tiştekî astê herî mezin ji xêrê tê de xuyanê dike. Yanî gava ku Xwedê Teala li ser xwe dibêje ez xêr im. Weke di Quranê dibêje Fallahu xeyrun hafizan ve hu erhamur rahimîn. Yanî Xwedê Teala xêr e û paristinê jî ji me re dixwaze. Di wê paristina wê de xêr e. Wexta dibê Rebbi ixfir werhem we ente we ente xeyrur rahimîn. Yanî Xwedê Teala bi xwe re xêrê tîne û ew bi xwe xêr e. Xwedê Teala her tiştê gi bêje, her tiştê gi bike, her tiştê gi bi cî tîne xêr e ji me re re. Carna me re wê xêrê nas nake lê li cem Xwedê Teala xêr e. Pirtûka pîroz xêr e. Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala wî şandiyî bi xêrê. Ummeta wî divê ban xêrê ke. Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Yanî nerîna dînê Îslamê, ola Îslamê berfireyî gelekî ji xêrê re. Ji pê vî çi gavê, çi îşê gi mere bike, mere bixwaze gi qenciyê û xweşiyê bîne jiyana xwe û jiyana hawerdora xwe, ew xêrê ye.